Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dîl bernameyê pêşeng geheştîne êk. Di xeleka borî de me behsê zana û pêşeng û dahênerê me misilmanan di dîrokê de zana Îbnul Heythem kir. Me behs kir ku zana Îbnul Heythem bi damezrênerê Îlmul Basariyat, zanistê ronakîzaniyê û dîtinê tête niyasîn, her dîsan dahênerê kamîrê ye û her dîsan damezrênerê rêka zanistiye Scientific Method. Me got ku li sala 354 ê mişextî beramber 965 ê zayînî li bajêrê Basra li başûrê Iraqê hatiye ser dinyayê û li sala 430 ê mişextî beramber 1040 ê zayînî li welatê Misrê çûye ber dilovaniya Xwedê. Zana Îbnul Heytemî me behs kir ku rolekî mezin di zanistê bîrkariyê û zanistê endazyariyê û zanistê pizîşkiyê û zanistê felsefê û ev zanistên dîtir da zanistê fîzyayê, zanistê gerdûnnasiyê di van hemî zanistê tenê da rolekî gelekî mezin gêra û zanistekî mezin û berhemekê bijînê berfire li pişt xwe hêla xizmeteka mezin pêşkêşî mirovayetî û cîhanê kir bi zanist û bîrokeyên xwe. Belê xwedî hez ketin di vê xelekê de dihên ciyawaz li xelekên borî behsê pêgehê afiretê keyn di şaristaniyeta îslamê de. Afiretê çi pêgehek hebîye di îslametiyê de û her dîsan rolê wê çi bîye? Me gelek afiret hebîne di îslametiyê de taybetî li serdemê pêxemberî silavê Xwedê li ser bin pêgehê wan bijîn pêgehekê baş rolekê baş pê hatiye dan û rabîne birînpêçiyê û karê nûjdariyê belê. Hekem berê xwe bidenê berî îslametiyê serdemê cehaletê û nezanînê dibînîn bijîn rolê afiretê pêgehê afiretê pile du pile sê afiret ta te hesab kirin her dîsan çavekî nizm û bêbihayî berê xwedan bi afiretê ta te kirin heta vî radey eger Xwedê Teala nîmeta kiçekî digel kesekî kiriba serdemê cehaletê de da ew kes hest bi şermê û hest bi kêmatiyê ketin ku Xwedê Teala kiçek ya dayê ku ne kurekê dayê. Yanî ewan wetf hesab kir, wetf hisir kir ku eger Xwedê Teala kurekê bide tê ev e yanî ricûlet e û ev e bijîn mezinahî ye û ev e qedr û qîmet e û heta dîmahiyê. Bes eger kiç bîtin berûva jî şerm e û eyb e û heta dîmahiyê. Yanî heta yanî vî radey xelkekê wextê Xwedê Teala kiçit dayê radbîn kijêt xwe bi zîndî da çin bin ax ken bo yekê xwe li wê şermê rizgar bikin ku da bêjnê ev e ne babê kiça ye û babê kura ye û yanî heta dîma ye. Yanî ev hizr û bîrê xelet ez serdemê cehaletê da îslametî hat ev hizr û bîre hemî nehêlan binbir kirin. Hindek hizr û bîr û eqîdeka rast û dirust dil û mêşk û eqlê însanî û eqlê Bijîn wî xelkî da çand heta ev rûkeş ku bijîn hizir û bîrêt îslamî, eqîdeya îslamî, ev rol û pêgehê ku îslam idete afiretê çi civakên dîtir da çi bijîn şaristaniyetên dîtir da wekî ku îslametiyê rêz û hurmet û pêgeh û rol daye afiretê çi bijîn şaristaniyetê dî ew maf û ew rol û pêgeh nedaye afiretê. Berhindê dê bînîn piştî ku îslametî hat ey hizr û bîrên xelkî rast vekirey û eqîdeyeka dirust di dil û mêşk û derûnê xelkî de çandey dê bînîn afiretêş rolê xwe dîtin û pêşiya xwe dît û pêgehê xwe dît û û afiretî şan bi şanê zelamî hate pêş û di biyavên zanistî de û biyavê fêrbînê de û biyavê pizîşkiyê de Di biyavê serbaziyê de, biyavê bazirganiyê de, biyavê hunerê de, di biyavên civakî de yanî hemî layana ve afiretêş rolê xwe gêra û afiretêş şan bi şanê zalamî hate meydanê û bijîn erkên ser milê xwe eda kirin û rolekê mezin gêra. Hege em sehkênêş çendîn ayetên Qur'ana pîroz de, çendîn fermûdêt pêxemberê silavê xwe lê ser bin, Yê behsê rêz û hurmet ve behsê mirovî kirê, behsê afiretê kirê, çi cudahî bi mabeyna zelamê û jinê de nedanayne, belku cudahî di navbera bijîn mirovan de li ser teqwayê ye û ser xwedênasiyê ye û ser qenciyê û çakiyê û başiyê ye heta dîmahiyê. An ku eger kesek bijîn afiret bît yan zelam bît, çi cudahiyê di xwe nîne di îslametê de. Belku ew yê baş e, ew yê çak e, ew yê bi qedr û qîmet û rêzdar e nik Xwedî Teala. Û îslametî de ewê ku baştirîn xizmetê pêşkêş biketin. Çaktirîn kes bîtin, xwedê tiristirîn kes bîtin, zulm û zordariyê encam nede, dadperweriyê berqerar biketin, xêr û xêrata encam bidetin, îbadetekî baş biketin, bibîte cihê xêrê û xizmetê û başiyê, çakiyê bo bi xwe, bo civakê xwe, bo mala xwe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûdeyekî de dibêjîtin, Xêrtirînê hingo, baştirînê hingo ew e ku Bo xêzana xwe, bo hevjîna xwe yê baş bîtin, bo xêzana xwe bi giştî yê baş bîtin, yê çak bîtin. Yani ev hemî hat bijîn wextê afiretê dîtê vê çavey îslametî berê xwedanê bo afiretê diket, afiretî ji hat berev îslametiyê ve hatin û rûlê xwe îslametiyê de gêra. Me çendîn afiretê teyn serdemê pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin Bi karê nûjdariyê û karê birînpêçiyê rabîne, karê mamostayiyê rabîne, karê fêrbînê û zanistî û zanînê yê te rabîn. Li wan dayika me îmandaran Aîşe razî bîna Xwedê li ser bîtin. Pêşewa Zuhrî dibêjîtin eger zanist û zanyariyên Aîşeyê dayika me îmandaran razî bîna Xwedê li ser bîtin, bi zanist û zanyariyên hemî afiretên dî berawird bikeyn, dê bînîn ku zanist û zanyariyên Ayşayê li hemiyan zêdetir e. Her dîsan Urweyê kurê Zubeyrî dibêjîtin, Min kes nedîtiye li afiretan li Ayşayê şarezatir bîn di şerîetê de û zanistê pizîşkiyê û şi'rê de. Her dîsan ev xweş behsê xwe diketin dayika me îmandaran Ayşe dibêjîtin, Ez fêrî zanistê pizîşkiyê bîm, li pizîşkên Ereba û Ecema ez fêrî vî zanisteyê bîm. Û her dîsan dibêjîtin, Ev egerê pisyarkirinê li egerên nexweşkeftina û êş û derdan her dîsan çawaniya çareserkirinan ez vê rêkê ji fêrî nûjdariyê û fêrî pizîşkê bîm. Ev ji wekî dibêjin dê sehkeynê dê bînîn ku rolekî mezin dayika me îmandaran Ayşe digêrîtin di nav wî civakê serdemê pêxemberî de silavê Xwedê li ser bin ê di biya vê nûjdariyê de û her dîsan Çendîn fermûde yê li dayika me Ayşayê razîbûna Xwedê li ser bêdê hatîne vegêran û di biya vê fiqhî û şerîetî de gelek şar ya şareza û lêhatî bûye. Êkil jinên dîtir, êkil xatînên dîtir li serdemê Pêxemberî silavê Xwedê li ser bin ku rol û pêgehekê baş hebê û xizmeteke baş pêşkêş kir, ewîş Şîfaa keça Ebdullayê ku êkil hevalên pêxember ye silavê xwe li ser bin ku berî mişextbînê musilman bûye û mayê bijîn serdemê pêxemberî û silavê xwe li ser bûn û xelîfên Raşidîn Ebû Bekirî û Umerî razîbûna Xwedê li ser hemiyan bîtin êkil bijîn wan kesan bûye evêt ku fermûde vedigêran û her dîsan gelek cara Îmamê Umer razîbûna Xwedê li ser bîtin da bo karûbarên xwe pirsê û rawêjê pêketin û gelek cara Boçûnê wê pesend dikirin. Peyamber silavê xwe ser bin il Medînê cihekê taybet bo vê xatînê xatîn şîfayê dabîn diketin bo yekê hem cihê hewanewê bîtin hem cihê fêrgehek bîtin cihek bîtin ku xelkî fêr û zanîn û zanist biketin û xelkî li wêrê çareseriyên nûjdarî bo xelkî encam bidetin. Ev xatîna henê di vê fêrgeha henê de vê cihê henê de rolekê baş xizmeteke baş pêşkêşî civakê Medînê diketin pêşkêşî bisilmana diketin. Heta dibêjin ku dayika me îmandaran Hefse li ber destê vê jinê vê xatînê ya fêrî û xwendinî û nivîsînê bî. Û ev xatîne di binere de dibêjinê navê wê Leyla bîye belê pêxemberî silavê Xwedê li ser bin nasnavê Şîfaê lê danaye û piştîngî her ev nasnavê henê bi wê maye ve û bi vî navê henê ya navdar bîye Şîfaya kiça Ebdullayî. Belê rêzdaran li wan xatîn û afiretên dîtir yên rêzdar li serdemê pêxemberî silavê Xwedê li ser bin ewîş Keîba kiça Seedê Ensarî. Eveş bijîn rûlekê mezin ev afireta hanê ev xatîna hanê digerîtin di biya vê nûjdariyê û dermansaziyê de ku a bernaz bî bi rûfeydeya eslemî. Evê afireta hanê rod bî çêkirina dermanan û van dermanê hanê birîndar pê çareser dikirin, nexweş pê çareser dikirin û di şeran de wekî cengawerekê, wekî fîdakarekê Beşdarî şerand kir û karên bijîniyên destpêkî firyaguzariya destpêkî bo birîndara dikir û hana misilmanan da bo cîhadkirinê û di nav mizgefta pêxemberî de silavê Xwedê li ser bin. Evê afretê çadirek bihatbiye dabînkirin û li wêrê birîndar çareser dikirin, nexweş çareser dikirin bi wan dermanê ku wê dirust kirê. Li karên diyarên vê xatînê ew bî ku bi encamdana neştergeriyê re bî. Li wî demê ku Seedê kurê Muadî li şerê Xendeqê rumek ber sîngê wî dikevîtin û bi sextî tête birîndarkirin. Pêxemberî silavê Xwedê ser bin ku tê Seedî bigehîne bijîn çadira Rûfeydeyê da bişêtin çareseriya wê biketin. Rûfeydeş bijîn şarazaya xwe, zîrekiya xwe, bi lêhatiya xwe radibîtin evê rumey sîngê Seedî da. Bi şarazayî dertînîtin û birînêt wê û xwînberbîna wê bijîn bi dermanêt xwe taybet rastînîtin û çareser ketin. Evê xatînê beramber karê xwe yên hişdarî bijîn pareyek werdigirt û gelek cara ewî pareyî dat rêka Xwedê da dete kesên hejar û destkurt. Êkil xatînên diyên rêzdar, êkil afretên diyên berêz ku ewîş Esma keça Ebûbekirê razî bîna Xwedê li ser bîtin xwişka Ayşeyê dayika me îmandaran ku ya berniyas e bi xwedana du piştêneyan Zatun Nitaqeyn ku êke li wan xatînan wan afretan ku li ser fermayîştê di pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin çareseriya xelkê dikirin bi karê birînpêçiyê radbî ewîş rolekê bijîn baş xizmeteke baş pêşkêş ketin. Belê rêzaran li wan afretên dîtir evên ku rolekê baş gêray û karê birîn pêçî û nojdariya rad bî ewîş Fatîmeya keça pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin. Taybetî li şerê Uhudê de pêxember silavêt Xwedê li ser bin dêmê wî yê pîroz pirxwîn bîtin û Fatîma keça wî razîbîna Xwedê li ser bîtin rad bîtin vê xwîna henê van birînêt henê xwîna wan rawestînîtin belê li hindek cihên pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin xwîn Diyar e zîb zî narawestîtin ber hindê ew rot bîtin, parçe hesîrekê tînîtin û sozînîtin, xulya wê piştîngê tînîtin dixîste ser birînan û bi vê rêkê bijîn xwînê dirawestînîtin û çareseriya pêxemberî diketin silavê di Xwedê li ser bin. Li wan afretên dî afret di serdemê îslametiyê de piştî ku îslametî ber bilav bî rolekê mezin gêra û pêgehekê mezin wergirt, û girîngiyeke zor bi afretê û rolê afretê hate dan. Ber hindê dê gelek afret et serdemê pêxemberî da silavê xwe li ser bin serdemê xelîfên Raşidîn bi karê mezin et hemî biyavên jiyanê da yêt rabî û yêt encam day. Li wan Um Etiyeya Ensarî her dîsan Um Eymen her dîsan Um Selîm her dîsan Umiyeya kiça Qeysê Xefarî her dîsan Rebîeya kiça Muîdê Ensarî her dîsan Muazeya Xefarî, her dîsan Um Sînana Eslemî, evan afretan û çendîn afretên dîtir li serdemê Pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin, da çine cîhadê û di nav cîhadê de bi karê birînpêçiyê û nûjdariyê re dibîn birîndan çareser dikirin û û xizmeteke mezin pêşkêş dikir. Belê rêzdaran piştî serdemê Pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin piştî xelîfên Raşidîn serdemên dîtir yên îslametiyê û yên musulmanan şaristaniyeta îslamî de dibînîn afretê pêgehê xwe yê parastê rolê xwe her yê gêray xizmeteka mezin her ya pêşkêş kirê. Serdemê Ebbasiyan de Zubeyde Xatûn ku bavê wê xelîfe biye û zelamê wê xelîfe biye û kurê wê xelîfe biye Ev xatîna henêj bijîn êk li baştirîn jinêt rêzdar û mezin bî li serdemê xwe de xwedana eqlekê berfirawan û yê vekirî û keseka rûşenbîr û dûrbîn bîye li xêzaneka şareza bîye. Zubêda Xatîn il bijîn kiça Ebû Ce'ferê Mensûr e digel hevjînê xwe de Harûnê Reşîd ku herdu pisman bîne. Rolekî gelekî mezin li ser demê xwe de digêrîtin. Di biya vê pizîşkê de, di biya vê xêrxwaziyê de, di biya vê harûkariyê de ev xatîna henê bernaz bê ser demê xwe de Es-Seyîde El-Ezîm e. Boçî ev ev nave lê hate dan ber karên wê yê mezin, rolê wê yê mezin, xizmeta wê ya mezin ku pêşkêşî civakê xwe kirê û pêşkêşî bijîn misilmanan kirê. Belê rêzaran eke em behsê waqi'ê xwe yê evro bikin, mixabinî ve gelek cara bangişe yan propaganda dihêne kirin ku îslametî mafê afretê nedaye û îslametî azadiya afretê ya binbir kirê û îslametî afreta di nav çar dîwaran de zîndan kirê heta dîmayê gelek propaganda têne kirin di vî biyavê henê de. Û Rojavayê Ewropa mafekê zoriyê daye afretê û rêz û qedr û qîmetê dayne afretê û azadiya daye afretê û heta dîmayê. Gelek cara ev propagande têne kirin mixabinî ve gelek sivke musulman van propagandê tenê. Karîger dibin û bawer dikin. Bisilman vêtin hişyar bîteve. Mixabinî ve piştî xîlafeta bijîn ya îslamî, misilman li serkirdayetiya xwe rêvebirinê û cîhanê hatine xwarê û Ewropa û Rojavayê kontrol li ser îslamê û ser gelên misilman kir û hemî dabeş kirin û nezanîn êxistet nav misilmanan da wel misilmanan kir feqîr bin, hejar bin, şerra ve bin, mişkila ve bin, bo yekê xwe bîr bikin, hewiya xwe bîr bikin, şaristaniyet û mêjû û dîroka xwe bîr bikin, dînê xwe bîr bikin û hezarehan propaganda û guman êxisnet îslametiyê de û êxisnet nav misilmanan de bo yekê misilman hişyar nebine ve, misilman bêdar nebine ve, misilman bi duristayî xwe nenasin ka kî bîne û kî ne û Rolê wan çi ye û erkê wan çi ye di vê cîhanê de bû. Çunkî eger misilman hişyar bûye ve misilmanî rêka xwe zanî, misilmanî zanî bû çi dijîtin, bû dê çi ketin, erkê wî çi ne, ew kê bûye, heke hişyar bûye ve berjewendiyê Ewropa û Rojavayê dê têk çin nav welatên misilmanan de. Ku hemî welatên misilmanan de Ewrope wan nêt hatîn destê xwe dane serê wê dagîr kir û xêrûbêr misilmanan bi xwe radikêşin, bi xwe diben. Ew dihên wî ca Di biyavê afretê de, biyavên dîtir de dihên propaganda ken û dihên gumana êxnet nav musulmanan de û dihên tuhmeta bo îslametê çêken, berhinde ya girîng e musulman hişyar bîteve, taybetî kiça musulman, afreta musulman hişyar bîteve bihêtin durustahî dînê xwe de şareza bîtin, durustahî şaristaniyeta îslamê bixwînîtin, durustahî berê xwedanê biketin ka îslamê Çawa berê xwe dan bo afretê kiriye? Çawa şaristaniyetên dîtir, çawa feylesofên wan pênaseya afretê kiriye? Yanî wextê mirov têtin berê xwe detê hindek feylesofên Ewropî yên Rojavayê wextê tên pênasa afretê dikin mirov şermêl xwe diketeve. Yanî afret çenda bêbiha bûye û bêrêz bûye li dev xwe. Yanî heta gelek li wan afretê tîne rêza haşa giyaneweran yanî bi çavê henê sivik sehkene afretê bes bû bijîn xweşiya wan lezeta zalamî yanî gelek bêbihay û gelek bêrêz berê xwe dan bo afretê tê tekirin. Belê eger em sehkenê îslamê îslamê pêgehê afretê gelek mezin kir. Îslamê afret gotî çi cudahî di navbera afretê û zalamê de nîne. Belku gelek cihan de îslametê de afretê pitir heq û mafê teyn li ser zalamê. Wekî zalamê, zalamê wekî afretê gelek bijîn edbiyavan de û mecalan de wekî afretê zalamê bijîn maf nîne, belku mafên jinê di îslametê de pitir in û qedrekê gelekê zêde û mezin da afretê û afret ya rêzdar e û biha ye di îslametê de û her di îslametê de Afret dê şiûrê bexteweriyê û serfiraziyê û parastinê ketin Ewrope mixabinî ve afret ya biye kalayek di destê zilhêzan de, destê dewlemendê mezin de bo yekê tîcaretê û bazirganiyê bi xwe pê dikin û bo berjewendê di xwe bi kar tînin. Heqîqeten azadiya ku ew behs dikin xwe bêsitarekirin û heta dîmahiyê yanî Eve ne eve ne azadî ye, eve ne maf e ji. Belku eve binpêkirina maf ye, eve bêrêzkirina afretê wextê wel afretê bikin, afret bihêtin bêsitare bibîtin, afret bihêtin xwe erz biketin, afret bihêtin yanî hindek karan rabîtin ku afretê şerm nemînîtin, ku afretê kesayetiya wê bihête şikandin heta dîmahiyê. Ya giring e Afret hişyar bîte ve, xwişka me, dayika me, kiça me hişyar bîte ve û xwe fêr û zanist û zanyarî biketin. Ka çawa li serdemê Pêxemberî silavê Xwedê ser bin me behsê hindek nimûneyê dixatîn û afretê rêzdar kir. Serdemê Pêxemberî de silavê Xwedê ser min serdemên dîtir de rolekê mezin gêra di perwerde û fêrkirinê de, di zanistan de, di pizîşkê de, di vegêrana fermûdan de, di Quranê de. Yanî heta dîmahiyê afretê rolekê gelekî mezinê heye. Afretê rêz û qedr û qîmetê xwe yê tê îslametê de û bêjîn pêgehê wê gelekî mezin e. Berhindê ya giring e. Kiça me, dayika me, xwişka me xwe bi zivrî te ve û xwe roşenbîr biketin. Bo yekê pêgehê xwe bi zivrînî te ve û hewya xwe bijîn nasîtin û xizmeta xwe, xizmeta xêzana xwe, xizmeta civakê xwe biketin û şînpên xwe diyar biketin. Wekî ku çawa di serdemê pêxemberî û silavê xwe li ser min, serdemên dîtir de me çendîn şêre jinê teyn û şîndestê we yê diyar in û rolekê mezin û pêgehekê mezin yê hebî û xizmeteke mezin ya pêşkêş kirî. Hêviya me ew e me şiya bîtin di vê xelekê de li ser vî tewerê giring hindek pêzanînan pêşkêşî hewê di rêzdar bikin xwe di hez ketin di xeleka bihê de dihên behsê sê pizîşkê navdar di şaristaniyeta îslamî de keyn li serdemên dîtir de wekî Zumrûd Xatînê. Eva damezrênera êkem nexweşxana serbazî ku Zumrûd Xatîn keça Necmedîn Eyûbê kurê Şadî kurê Merwan ye xwişka Selaheddînê Eyûbî ye. Xwedê hez ketin xeleka bihê tîj dê terxan keyn bo vî babetê giring pêgehê afiretê di şaristaniyeta îslamî de. Belê rêzdaran heta xeleka Kurdî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.